Kurdên li Çiyayê Kurdaniyê girêdayî bajarê Lazikiyê weke her kesê Sûrî ji destpêka şoreşê ve bi awayekî sivîl tevlî xwepêşandanan bûn. Her wiha û piştî pekrewanbûna Ehmed Andron yê gojmalbateka mezin yê li wê navçeyê bû. Piştî goçû li ser payîkara Hafız el Esed leşkerên rejîmê ew kuştin. Her wiha pêştira Kurdên li Çiyayê Kurdan li dijî rejîmê rabûn û bi taybetî li gundên Selma, Dorîn, Kebanî û ji ber vê yekê hêzên rejîmê bi awayekî hovane, çalakvan û şoreşvan girtin û diziya mal û milkên Kurdan dikirin û ne ev tenê jî li ser dibistan û riyan dinivîsandin. Hûn Kurdin ji vir derkevin û herin welatê xwe yê Kurdistanê. Kurdên Çiyayê Kurdan weke her kesî çekan rajin û li dijî rejîma Sûrî şer bikin. Hevdem rejîma Sûrî bi rengekî hovane ew navçe topbaran dikirin. Pêştî goşoreşvanên Kurd gundên Selma û Newala Basûr ji rejîma Sûrî rizgar kirin. Di heman demê de hejmara gundên Kurdan yên li ser sînora Tirkî derdora heftê û du gundan e. Her wisa serkirdeyên Kurd yên bi nav û dingên têne naskirin ew in: Basîl Silo, Usama Andron, Ebu Ehmed Zeîm, Ebu Firas el Kurdî, Hemîd Hesîno, Hazim Wloî û Ebu Ammar Andron. û ketîbên Kurdî li Çiyayê Kurdan bi hewceyê alîkarî û çekan e û bang li Herêma Kurdistanê û welatên yên li derdora Sûriyê kirin da got alîkariyekê bi wan re bikin û ji berî çend rojan ve Çiyayê Kurdan rastî êrişên rejîma Sûrî û şebîheyên wê vetê da got wê navçeya stratêjiyê bi sînora Tirkî ve kontrol bikin. Ji aliyê xwe ve ketîbeyên Kurdî bi alîkariya ketîbeyên Artêşa Azad bersiva hêzên rejîmê didin û gelek ji êrişên rejîmê di çend rojên dawî de pûç kirin û ew li ser avakirina tîkiliyên siyasî li gel Partiya Demokrat a Kurdistanê li Sûriya kar dikin da got ew partî weke piştgiriyeke siyasî li karê wan yê leşkerî be. Hêjayê vîrxistinê got tîkilî di navbera ketîbên Kurdî li Çiyayê Kurdan li Lazikiyê bi serokatiya YPG re tune ne.